Belê temaşevanên birêz li ser derketina krîza nan bi taybetî bihabûna nirxê nan li her du bajarên Heseke û Qamişlo niha mêvanek me heye nivîskar Mişel Osman ji bajarê Hesekê bi awayekî rasterast tevî li me dibe. Birêz Mişel hevdema te baş be sedemên sereke yên bihabûna nirxê nan li her du bajarên Heseke û Qamişlo çi ne eger tu bi me kerem bikî. Dem baş. Qurban heger em pişkî vegerin berî krîza Sûrî mûsimê ê ê genim ê ku li cem me dihat çinîn têra Sûrî tevî dikir. Lê mixabin ev çend salê dawî ji ber ku baran nayê hezarê dolima ziwa bû yanî. Tê bîra me tev de jî yanî buhayê rebta nan bi 15 wereqa bû. Tevî me zanîbû bêtirî wilo dikelifê lê wekû piştgirî ji hemwelatiya re bû. Sala 2019 û 20 mûsim li gor agahiyên rêveberiyê digotin 900,000 ton bû. Ji wan 900,000 600,000 ton hiltanîn ji bo bizir û hem jî ji bo bela bikin li firna. Lê îsal sala 2021 mixabin mûsim gelekî gelekî kêm bû. Ez bawerim ji 350 heta 400,000 tonî bi tenê. Ew jî cihê metirsiyê yanî berê heger em ji bajar bajar. Tu dibêje yanî têra Sûrê bi tevayî dikir em bêjin ardê ku peydaye ku heye. Baş yanî ji ber çi niha nirxê nan giran bûye heta niha ji ber ku li gor zanyariyên bi destê me gehiştine çendîn nanxane Em bêjin xudanê nanxaneyan daxistine, girtine, karê xwe rawestandine. Eger çi mer bêje sedemê sereke li dûv giranbûna nirxê nan di deman ha de li Qamişlo Hesekê tu bide me û çend nanxane heta niha karê xwe rawestandine? Li gor wekû bajarê Hesekê li gor dan û stendina min bi wan re yanî dibêjin kîsê ervan Ewa a di 50 kîloyî bi 80,000 lêreyê Sûrî dikirin. Eva a wek jêr dibêjin ardê arvanê zîro. Belê. Lê eva a ev aşê ê herî mezin ew jî niha destê rêveberiyê de yê. Di rojê de ji 55 heta 60 tonî arvan derdixîne. Li firnê evê ê taxa bela dike, evê jê dibêjin nusif alî yanî. Eweya kîsê wê 50 kîloyê bi 3500 wereqî didin. Lê ew jî ew jî têra millet nake yanî ana wekû wekû taxa me di rêya komîna re her her heftiyê sê roja tenê nan ji ber derdikeve. Ew jî rabta ki kufletê te çi qeyse be. Yani bi tenê rabteyek ji heqê we ye, ji heqê her malbatekê ye bi dest dikeve. A belê, belê, belê qurban. Ew ew kîsê nan jî gava tu devê wî kîsê vedikê nan di nav destê te de diherife. Baş, yani niha rewş bi çi rengî ye? Xelk çawa nan dabîn dikin birêz bi vê giranbûnê? Ku bi ku beriya niha heqê rebta nan bi 800 lîreyên Sûrî bû niha bûye 1200 û yan jî li hin navçeyan jî zêdetirî 1200 lîreyî. Yani xelk çawa nanê xwe dabîn dikin bi vê sera giran? Li ba me li ba me yanî ew firnaa Telhecer heye taxa Telhecer û Salhiyê jî heye bi 1200 wereqiyê lê wilo diyar e ew jî hinkî hinkî ne ne durist nanê xwe çêdikin hevîr ew jî mebesta wan bigirin yan bêtir buha bikin millet feqîr e ne tenê nan av ava a a gij'elok dihat. Ji heyva şeşa de heta niha nehatî yanî ev hemwelatî wê çi bikin yanî wê ji bo avê bazdin wê ji bo nan bazdin bi çi hawî bi ji vê yekê ji vê yekê ji tunebûna ev pêdiviyê jiyanê tu dinere ro bi ro pirsgirêk derdikevin kuştinek li vir çêdibe diziyek li vir çêdibe paşerojek û ne nexweş diyar dibe. Belê zor spas ji bo mêvanê me nivîskar Mişel Esman ji bajarê Hesekê bi awayekî rasterast tu li gel me bû te ronahî xiste ser krîza nan û bi taybetî giranbûna nirxê nan li her du bajarên Hesekê û Qamişlo. Zor.